Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Heval minasebeta çalakiya me ya li hire 4 sal e tecrîd ser serokatiya me heye. Ev tecrîda he şexsê serokatiya me de ser hemî miletê Kurd e. Ti hêvî ji duşmin nîne ku em bîjî duşminê xwe yan em gazî duşmina bikî hêviya ji duşmina dikî. Tiştekî welî wê nebe. Em hemî gazîkirina me ji bo miletê Kurd e. Dem demê êkîtiya miletê Kurd e. Li xwe ji xweyî derbikevin, serokatiya xwe ji xweyî derbikevin. Heta em serokatiya xwe fizîkî nebînin, azad nebînin, em ji dest çalakiyên xwe naberdin, em ê berdewam bikin. Em hemî berxwedanên ku îro miletê Kurd li çiyayên xwe li Rojava, Rojhilat, li Bakur kû derê tên kirin, em hemiya silav dikin, em dijî bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe.